Temaşevanê hêja êdî vê sibê mixabin agir bi navçeya Zirganê bi zeviyan ket lê di derbarê wê de temaşevanê hêja weke nûçe me da ema berfirehiya wê çiqa hatiye şewitandin çi zirar li pey xweştî vê agirê han yan jî sedema pêxistina vê agirî çi bi me ranegihand ji ber agahî di nava destê me tune bû lê nûçeganê me Mihemed Badilî Yekser ji Hesekê berê xwe da Zirganê niha li Zirganê hazir e amade ye. Em ji Zirganê agahiyan ji Mihemed bistînin. Mihemed dema te xweş be. Agahiyên zêdetir Mihemed em ji te nas bikin. Agir li pişte heta niha jî berdewam e diyar li gel te. Çiqas hatiye şewitandin Mihemed hewldanên vemrandina agir çawa ye û sedemê pêxistina agir çi ye kerem bik. Aras ji xwe yanî ji sibehê de agir dewam e. Ciyê ku ez lê me xeta navbera devera ku di min kontrola Tirkiyê de ye û vir jî ya Rêveberiya Xweser e. Niha hûn dinerin agir ber bi aliyê me ve pê ketiye. Lê hewldan hene ku derbas nebe. Bi rastî va li vê de re hewldan hene ku rê li ber agir bide bigire. Aras hûn dîmen dibînin ev dîmen riya di navbera devera dibin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk û herwiha aliyê ku agir pê dikeve dibin kontrola Tirkiyê de ye ku ji saetên sibehê de Aras ev agir bi zanebûn ji aliyê Tirkiyê ve çeteyên bi ser Tirkiyê ve hatiye vêxistin. Niha Aras agir ji kontrolê derket. Binerin hewldan hene ku derbasî aliyê viyalî nebe ji ber hemû zad e, hemû piraniya wan nehatiye çinîn. Ev agir diyar e derbasî aliyê din dibe. Aras, Niha em dîs vegerin, bi rastî ji ber ku ev heye bêtirî saetekê em li vir din, yanî agirekî pir mezin e, ji saetên sibehê de binerin, ev agir ji aliyê bargehên Tirkiyê ve hema ji destpêka Zirganê riya nava Zirgan û Til Temrê de Gav bi gav şewitiye, em niha li nêvî di navbera her du bajaran de ne. Niha hema bêjin ev agir ger wer berdewam bike û ji kontrolê derkeve ew ê karîseteke mezin li vir rû bide. Her çend got tîmên agirkujê bi rastî li pêşiya wê ne da ku ji kontrolê dernekeve lê dema ku bar radibe a rast êdî agir tiştekî li pêşiya xwe nabîne. Hevserokê Şaredariya Zirganê bi me re ye. Mamoste tu were kerem bike. Mamoste yanî agirekî mezin e bi rastî li dû te xuya ye. Em dixwazin ji we nas bikin. Ev agir çawa pê ket? Ev agir ji saet dora saet nehayê sibadê de du kes ji aliyê kontrola Tirkî de du kes tên. Li kîjan gund bûn ev agir dema pê ket? Ev ji Babilxêrê dest pê kir. Hat li alî Zirganê de, çû di bi alî de xeta Kesra de agir meşiya û aka bi rê bi alî Tiltemirê. Niha ana em li ku ne tam em li ku ne? Aka em li gundê Ribêat in, di rê bi alî Erebxan de. Niha me dît agir ji kontrolê derket bi rastî ket nava zeviyan de. Ev di netîca bay ge xurt e hevalê me çar îtfaî li pêşiya yê sekinîne ba xurt e di qulupê li aliyê din. Aha. Niha tu banga we heye ku ji aliyê em bêjin tîmên agirkujê yên ji derve bên alîkariya we bikin? Rast e hemû heval alîkar bûn ji hemû devera ji Dirbêsiyê, Sêgir, Hesekê hemû heval di xidmetê ne alîkar in û em spasiya wan dikin ser xidmeta wan. Em dinerin hîn agir ji wir pê dixin ev çawa ye? Eveya du kes li wê de ne me dîmenê wan kişandin, du kes tê dimeşin, dişewitînin û dimeşin. Yanî ev agir wê berdewam bike heta Til Temir. Xeteriya wê çi ye? Tenê ku ev rê derbas ke êdî ji kontrolê derdikeve? Rast e ji xwe ev xet di neqeba me wan de ev satir heye. Li aliyê milê me hemû genim e. Yanî em dihawilînin ino ev agir derbas nebe milê me. Belê gelek spas ji bo we. Spas, saet xweş. Belê. Belê. Aras ev hevserokê şaredariya Zurganê ye lê ez dixwazim wêtir jê wêtir biaxivim. Devereke di navbera Zirgan û Til Temrê de ye her kes dizanin devereke ku mayîn lê ne, devereke ku ev pirêzeya ku niha hatiye şewitandin ev nêzî heft sal nehatiye çandin ji ber wê jî li gorî hevserokê şaredariyê Du kes bi zanebûn ji aliyê devera di bin kontrola Tirkiyê de agir dixin. Ev agir binere aras binere niha agir ez bawer nêzî tilwer de binerin agirekî xurt e. Ger ev gund derbas bike agir, ew ê îdî derbasî deverên hemû zevî genim in. Hemû piraniya wan nehatiye çandin. Ji bilî ku mayînên niha dema ku em li vir bûn zêdeyî çar mayîn hatin teqandin ji ber ku agirekî xurt e aras. Ev jî di demekê de tê ku bi rastî mûsim li dar e, çavê xelkê li mûsima wan e lê mixabin ev dibe ku ev çend sal in ji aliyê Tirkiyê ve bi zanebûn qûta xelkê tê şewitandin. Niha jî diyar e li dîmenên ku dû min bi rastî Xeteriyeke mezin li vê herêmê niha diqewime. Ger rê li ber vî agirî neyê girtin, ew ê ziyanên mezin mezin li herêmê çêbibin. Rastî jî Mihemed hin caran hin bûyer henin gotin têrê nake ku mirov çawa behsa van mirovên bi vî rengî bike ku keda xelkê ya salekê êdî li ber saet jêr mabûn ku rajin dexl û danê xwe rajin zeviyê xwe di nava çend saetan de hemê li ber agir Bûne xwelî. Êdî em spasiya te dikin Mihemed haş xwe hebin tu tîma xwe. Hûn wê din li navçeya Zirganê spas ji bo te di bawekî zindî ji bajarê Zirganê li gel me hazir bû.